Ayşegül Doğan ragihand ku li ser dema qanûna çarçoveyî li hevkirinek çêbûye lê diyar kir ku daxwazên şandeya îmraliyeyên ji bo hevdîtina bi Abdullah Öcalan re hatine redkirin. Wê got ku me tu pêşnûme negirtiye û ne jî daneme bi vî şêwazî dest pê kir di nava axaftinên xwe de hin hûrgulî parvekirin. Em vana hinê jî bigirin dest dibêjin ku ev pêşnûme bi Birêz Öcalan re hatiye nîqaşkirin lê em çawa dikarin vê yekê piştraz bikin wisa dest pê kir. Ayşegül Doğan got em dizanin ji ber ku şandeya me çil rojin bi Birêz Öcalan re hevdîtin nekiriye. Ayşegül Doğan berdewam kir got çav û guhên me li ser pêvajoyê ne û halê zêde kir ji destpêkê ve me got em vê pêvajiyê bi baldarî biparêzin lê çi dibe em çi dibînin li şûna ku em bi baldarî biparêzin em hin îdayan dibînin ku di demên dawî de di medyayê de hatine nîşandan di raya giştî de nîqaşên cuda çêkirine carnan dibin sedema bêhêvîtiyê em nûçeyên bê bingeh dibînin û em dibînin ku rayadar ji ravekirinên rasterast ên li derbarê rastiya van mijaran de dûr dikevin. Tişta ku ji axaftinan derket pêş ji daxuyaniya Ayşegül Doğan wisa xuya dike ku derbarê qanûna çarçoveyê de li hevkirinek çêbûye li hevkirin li ser demê hin agahî jî wisa derketin pêş em wan hanê jî bibînin. Got me daxwaz kiriye ku qanûna çarçoveyî di meha tirmehê de were meclîsê bêyî ku xebata parlamentoyê were astenkirin were rojeva parlamentoyê û got ez dikarim bi were parve bikim ku di nîqaşên berdewam de li ser vê mijarê li hevkirinek çêbûye ya ku destnîşan kirî herî zêde jî ev e. Ayşegül Doğan behsa îdayên ku dibêjin bi Abdullah Öcalan re li hevkirinek hatiye kirin û qanûn hatiye nîqaşkirin wisa got. Ji bo ku pêvajo lez bike divê em çil rojan deriyên hevdîtinê bi Birêz Öcalan re bigirin an jî fireh vekin. Bêguman divê deriyan fireh vekin. Girtina wan deriyan tenê destê kesên ku li dijî pêvajoyê nexurt dike. Heyeta îmraliyê ya şandeya îmraliya Dem Partiyê çil roj nekariye bi Birêz Öcalan re hevdîtin bike. Em van raporan bê bingeh binav dikin ji ber ku di hevdîtinên ku şandeya me li darxistiye de tu pêşnûme nehatiye an jî bi me re nehatiye parvekirin. Tevî gotî dibêje tevî îsrara me jî nehatiye parvekirin. Dibêjin ku ev pêşnûme bi Birêz Öcalan re hatiye nîqaşkirin. Em çawa dikarin vê yekê piştraz bikin. Raya giştî dê çawa vê yekê piştraz bike ev agahî tune ye. Berdewam kir got em vê yekê nizanin ji ber ku şandeya me çil rojin bi Birêz Öcalan re hevdîtin nekiriye. Ji serlêdanên hatine kirin bersivek erenî nehatiye dayîn. Dema ku ev hevdîtin pêk nehatiye em çawa dikarin bizanin ku pêşnûme bi wê re hatiye nîqaşkirin an na bi vî şêwazî daxuyaniyek berfireh di derbarê pêvajoyê de taybet ku divan demê dawî de ji aliyê hinek medyaya ku nêzî destlatê ve hinek nûçe hatibûn parvekirin rojevek çêbibû gotibû pêşnûme qanûn hatiye parvekirin û pêşnûme qanûn de hinek xal hatibûn diyar kirin. Dem Partiye berdevka Dem Partiye divê derbarê de bi giştî geşedanên dawî ê çarçoveya pêvajoyê de li ser van mijara daxuyaniyek da rewşa dawiya pêvajoyê jî wisa destnîşan kir. Tişta ku herî zêde ha derketî pêş dibêjin li ser pêşnûme qanûniya hatina wê ya meclîsê li hevkirinek çêbûye dem tam diyar nabe. Dem jî wek meha tîrmehê destnîşan dikirin lê naveroka wê çi ye pêşnûme qanûnek çawa hatiye amadekirin vê hanê di aliyê Dem Partiyê de tişta ku ew dibêjin bi me re nehatî parvekirin to agahiya me ji vê tune ye.